Her li dor vî babetî û seroka Hingariya ku kombonek li gel Êzidiyan encam da, em ê çîne def mêvanê xwe Husên Qayidî rêveberê Nivîsîngeha Rizgarbûyên Êzidî li ofîsa me li Duhokê berêz Husên destpêkê tu bi xêr bêy. Seroka Hingariya çi behs li gel hewe kir gel Êzidiyan, çi hîvî û umêd, çi xal hatine destnîşankirin? Belê gelek spas hêvara te û hemû temaşevanê têja bi xêr û xweşî bid. Hatina serok Hingariya bo Herêma Kurdistanê pêngaveke geleka baş bû. Tu wê hatina xwe de ku çendîn dîdarê cuda encam dan. Çî li gel serokê Herêma Kurdistanê, çî li gel serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, dîsan seredana bajêrkê Tilisquf kir û Elqûş dît ku çendîn pêkhatê neteweyî û ayînî pêkve li wê deverê dijîn wekû Krîstiyan û Êzidî û Bisilman di wê deverê de. Ev hemû jî têne parastin di bin hêza pêşmergehê de û dezgehê emniyet hikûmeta Herêma Kurdistanê de. Ev jî cihê dilxweşiya seroka Hingariya bû. Ev jî xaleke geleke baş. Dîsan ku îro li demjimêr saet heşt û nîvî sibê di dîdareke taybet de li gel jimarek rizgarbûyê destê DAIŞ de kom bû bo mawê demjimêrekê li gel wan kom bû. Di wê kombûnê de guhê xwe da wan rizgarbûyê destê DAIŞ ka çî bi serî hatiye û çî pê tivêt wan çîne û daxwaziyê wan çîne. Dîsan êk ji daxwaziyê here serekî ê ku rizgarbûyê destê DAIŞ jê kirî ku heta niho jimareke zor kes û karê me heta niho nehatîne rizgarkirina nêzîkî 2600 kesa yan bi tişt 2600 kesa. Dîsan pêtiviyê wan ka çîne guhê xwe daye û seroka welatê Hingariya şik soz da rizgarbûyê destê DAIŞ û soz da nivîsîngeha rizgarbû. Derbarê ewên hêşta di destê DAIŞê de mayîn Kak Hisên û her wisa û ewê rizgar bû jî çê bû ji layê qerebûkirinê ve. Seroka Hingariya çi soz, çi behs kir derbarey vê xalê? Ku piştî seroka Hingariya guhê xwe bi hûrî daye wan rizgarbûyê destê DAIŞ û pêtiviyê wan soz da wan ku babetê wan bigehîn te çi wekû Êketiya Ewropî çi wekû ew dewletê seredana wan ket. Êk ji xalê here giring ew bû ku gehandina daxwaziyê rizgarbûyê destê DAIŞ bo van welata. Dîsan ku seredana xwe de bo bi wan devera ku dît giringiyeke gelek van pêkhata tête kirin. Giringiyeke gelek giring li van pêkhata tête dan. Belê. Kak Hesen, Seroka Hingariya yek ji welatên Ewropî ye ku li ser mêza Yeketiya Ewropa tîn te xarê hewa hewl neda ku doseya Êzidiya wek nasandina ewa bi ser Êzidiya hatî û wek cînosayd li Yeketiya Ewropa û behsê vê xalê nekir. Bêguman yek ji xalê here giring e ku hatiye behskirin di vî babetî ji de ku ew cînosayda bi serê Kurdê Êzidî hatî sala 2014 û heta niho nevegeriyana Kurdê Êzidî bo devera Şingarê û egerê wê çîna û necêbecêkirina îtîfaqiyat navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê de û Hikûmeta Iraqê de û gelek xalê dîşek hatine behskirin gel Serokwezîra Hingariya. Belê. Eger em sehkenê ku nerîna wê ya Katalin Novak ser pêkve jiyana li Herêma Kurdistanê û parastina van ol û netewa bi taybet ji layekê ve li Herêma Kurdistanê û her wisa te amaje bi çendekî kir ku çend pêkhateyên dî wek Krîstiyan û Êzidiyan li Iraqê ne. Çarenivîsê wan a çawa ne û ji layekê dî ve jî nerîna wê çi bû li ser evê pêkve jiyanê li Herêma Kurdistanê? Piştî seredanê xwe êt meydanî de bi wan devera bi taybetî şik deverê Krîstiyan û Êzidî û Bisilman tê de dijîn li devera Bakurê Mûsilê ew ê bi çavê xwe dît ku ev pêk hatine çawa pêk vedijîn û gelekî diparastîne. Encamê wê seredana xwe de ku bo Herêma Kurdistanê diyar kir ku Herêma Kurdistanê ne bi tenê ye belkû dostê wê gelek in êk ji wan dosta şik dewleta Hingariya ye. Belê. Dayî pisyara me Kak Husên, tu wek yanî nirîna te, boçûna te li ser çarenivîsê van pêkhateyan bi giştî li Iraqê çi Krîstiyan bin çi Êzidî bitin li Iraqê tu çawa dibînî çarenivîsê wan? Pêdiviya ji hemû hikûmeta çî hikûmeta Iraqê çî hikûmeta Herêma Kurdistanê çî komelgehê nêvdewletî ku zamanekê emanetekê bo van pêkhatê li Herêma Kurdistanê. Bi taybetî û ev ê li Iraqê bi giştî zemanekê bi wan çêkin ku careke dî çû cînosayd bi serê vî xelkê me de nayên. Bo yanî di mawê sala 2014 de û heta noka bi tenê ji pêkhatê Êzidî nêzîkî 100,000 kesa wê derveyî welatê Ewropî û Amerîka û cihê dî bûyîn. Ev jî vedigerê te hindê bo hind ev 8 sala xelkê me di bin wan xîveta de, bi sermaya zivistanê de, di bin germa havînê de, di meîşeteke nexweş de nikarin vegerêne deverên xwe, çû misteqbelê xwe ji heta niha nabînin. Lewma şik pêtivî ye ku hindek zemanatê di nêvdewletî bo re bêne danan ku careke dî ev cînosayd bi serê Kurdê Êzidî yan şik ew pêkhatê dî ê li Herêma Kurdistanê yan şik li Iraqê dijîn. Bi rastî jî heke zemanek bi wan nête danan û ew pêkhatine nêne parastin ser astekî nêvdewletî ev pêkhata mesîrê wan li Kurdistanê yan şik li Iraqê dê gelek kêmtir lê êt. Yani mawê borî de nisba Krîstiyan û nisba Êzidiya li Kurdistanê ber û kêm bû ve çin. Lewma şik pêtiviya ku zemanek bi wan bête danan çî deverê wan bêne temîn kirin, çî avadanî lê bête kirin, çî forsê şolî bo re bikirin, ew grûpê çekdar ên neşer'î li wan devera biçin da ku xelkê me bi zivirte ser ciyê xwe ber û welatê dî nekin. Belê. Husên Qayidî Rêveberê Nivîsîngeha Rizgarbûyên Êzidî digel me bûyî ji Duhokê zor spas.